احمد خانی ویکیپدیا احمد خانی ژنهنگاری احمد خانی di sala 1906 anjî 1605 anjî 1605 de li bajarê Colemêrgê li gundê Xanê hatiye dinyayê. Di sala 1770 de li Bazîdê wefat kiriye. Navê bavê wî Şêx İlyas e, navê kalikê wî Eyaz e. Xanî ji eşîra Xaniyan e û tê gotin ku bi xwe qet nezewicî ye. Perwerdehiya wî Jiyana Xanî di nav perwerdehiyê de derbas bûye. Xanî perwerdehiya xwe ya pêşîn Qur'an û feqihê li cem bavê xwe Şêx İlyas digire. Piştî xwendina li cem bavê diçe di medreseyên Bedlîs û Xelatê de dixwîne. Xwendina xwe li Bexda, Şam, Heleb û di medreseyên Îranê de jî pêş vedike. Di medreseyên Îranê de hînî felsefeya Îslamê, astronomî û filolojiyê dibe. Di medreseyên Sûriyê de jî hînî felsefeya Yewnaanê dibe. Xanî piştî demekî diçe bajarê Mekkeyê heca xwe dike. Ji wê şûn de diçe Misrê jî digere û dizivire Bazîdê. Xanî bi xwe di bin bandora fîlozofên weke Arîstoteles, Farabî, Şehabedînê Suhrewerdî, Muhyiddîn İbn Erebî, Elî Herîrî, Melayê Cizîrî, Feqîhê Teyran û gelek fîlozofên din de dimîne û bi fikr û ramanên xwe ve rê li pêşiya fîlozofên dû xwe vekiriye. Ehmedê Xanî di dîroka Kurd û Kurdistanê de bi nav û deng e. Derbarê pêşveçûna çand, huner, wêje û zimanê Kurdî de cihê wî cuda û pir girîng e. Xanî di çardeh saliya xwe de dest bi nivîsandinê dike. Piraniya pirtûkên xwe bi Kurdî bi zaravaya kurmancî nivîsandiye. Xanî bi taybetî ji bo ku zarokên Kurda baş dîn û zimanê xwe hîn bibin, pirtûkeke bi navê Nûbihara Biçûkan dinivîse û nîvê pirtûkê jî dike ferhenga Kurdî Erebî. Ew e ferhenga wî di dîroka Kurdan de bûye ferhenga herî pêşîn û bi sed salan ve di medreseyên Kurdistanê de tê xwendin. Xanî tevê Kurdî, çar ziman Tirkî, Erebî û Farsî dizanîbû. Ehmedê Xanî ji bona perwerdehiyê zarokên Kurdan medrese jî vekiriye û li wir ders daye talebeyan. Di medresa Ehmedê Xanî de dersên olî, fiqih û hedîs û dersên zanistê yên weke felsefe, dîrok, wêje û erdnîgarî, astronomî û her wekî din dihatin dayîn. Helbestvanê bi nav û deng İsmaîlê Bazîdî û gelek wejavanên Kurd di bin bandora Xanî de mane. Ehmedê Xanî di sala 1770 de li Bazîdê diçe ber rehma Xwedê û tirbeya wî li Bazîdê ye. Ramana Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî netewperwerekî Kurd bû û xwestiye ku yekîtiya Kurdan çêbike. Îxtilafên li nava Kurdan de ji bo wî pirsgirêkeke mezin bûye. Ji ber hindê ye ku wî di helbestên xwe de her tim qala yekîtiya Kurdan kiriye û li ser mijara pirsgirêka berçebûna civak û erdnîgariya Kurdistanê sekiniye û di berhema xwe de çareseriya wisa nîşan dike. Lê di berhemên Ehmedê Xanî de nijadperestî li dijî Tirk, Ereb û Farsan tune ye. Ji xwe di hinek helbestên xwe de bi Tirkî, Erebî û Farsî jî nivîsiye. Berî Ehmedê Xanî helbestvanên wek Elî Herîrî, Baba Tahîr Hemedanî, Melayê Cizîrî û Feqîhê Teyran jî bi zimanê Kurdî berhemên hêja afirandine. Ango Xanî ne kesê nivîsîne, lê ferqa wî ji wan helbestvanên Kurdî yên berî wî ev e ku wî doza azadiya gelê Kurd wek mijara sereke daye ber xwe. Berhema wî ya
منزوم مەم û zîn wek serteca wêjeya Kurdî ya klasîk tê pêşandin. Ew ji bo gelê Kurd bûye çavkaniyeke netewî ya giranbiha. Xanî ji bo afirandina nasnameya netewî ji bo bilindkirina alaya yekitî û azadiya Kurdan ev berhem nivîsiye. Herçend ev destan çîrokekê evînî be jî xwezanê mezin xwestiye bi rêya wê çîroka fikr û ramanên xwe, daxwaz û pêşniyazên xwe pêkêşe gelê xwe bike. Di xebat û fikr û xwe de Firdewsî jî Îraniyan, Eflatûn ji bo Yewnaniyan, Rustavalî ji bo Gurciyan çi be, Ehmedê Xanî ji bo Kurdan ev e. Lê di berhemên Ehmedê Xanî de nijadperestî li dijî Tirk, Ereb û Farsan tune ye. Ji xwe di hinek helbestên xwe de bi Tirkî, Erebî û Farsî jî nivîsiye. Berî Ehmedê Xanî helbestvanên wek Elî Herêrî, Baba Tahîr Hemedanî, Melayê Cezîre û Feqîya Teyran jî bi zimanê Kurdî berhemên hêja afirandine. Ango Xanî ne kesê yekemîn e ku bi Kurdî helbest nivîsandine û ferqa wî ji wan helbestvanên Kurdiyên herî wî ew e ku di doza azadiya gelê Kurd wek mijara stereke daye berxwe. Berhema wî ya menzoom a mem û zîn wek sertaca wêjeyê Kurdî ya klasîk tê bejirandin. Gotinên ji bo wî: Seyîd Nûrsî gotiye Ehmedê Xanî mamosteyê min ê manewî ye. Nûretîn Turgay dibêje ku li gor berhemên wî xuya ye ku Ehmedê Xanî kesekî bawermend e. Jiyana Şêx Ehmedê Xanî di nav perwerdehiyê de derbas bûye. Xanî di medreseyên ku vekiriye li gel perwerdeya olî, perwerdeya zanistên wek felsefe, dîrok, wêje, erdnîgarî û astronomî jî daye zarokan û xwendekarên xwe. Zana Ferqînî jî dibêje ku materyalên Kurdî yekemîn ji bo perwerdeyê Xanî amade kiriye û ew weke stûna zimanê Kurdî ye. Mehmed Uzun gotiye Ehmedê Xanî bêguman xwesteyê ziman û edebiyatê ye. Girîngiya William Shakespeare, Miguel de Cervantes û Firdewsî ji bo ziman, edebiyat û çandên wan çi ye? Girîngiya Ehmedê Xanî ji bo ziman, edebiyat û çanda Kurdî ew e. Mamosteyê Sêyemîn Xanî tê bejirandin ku Xanî di nav zanistvanan de bi fikr û ramanên xwe mamosteyê sêyemîn e. Yê yekemîn Arîstoteles, yê duyemîn Farabî ye, sêyemîn jî Ehmedê Xanî ye. Kirinên wî: Ji bo zarokên Kurdan perwerdehî bi zimanê Kurdî bibînin, medrese ava kir. Hemê zimanê Kurdî avêtê. Herî pêşîn ferhenga Kurdî nivîsand. Herî pêşîn bi zimanê Kurdî li ser zanista astronomî û erdnîgariyê pirtûk nivîsand. Ji bo yekîtiya Kurdan xebitî. Berhem: Ehmedê Xanî di çardeh saliya xwe de dest bi nivîsandinê dike. Heta dawiyê temenê xwe gelek pirtûk bi zimanê Kurdî nivîsand. Pirtûkên wî yeka helbestan e. Yek li ser astronomî û erdnîgariyê ye, yek li ser eşka mem û zînê ye, yek ji bona zarokên Kurda ye ku navê nûbihara biçûkan lê kiriye. Yek li ser felsefeyê ye, yên din jî pirtûkên îslamî ne. Lê tenê çend pirtûkên wî xwe gihandine destê me, yên dinê wenda kirîne. Berhemên wêjeyê: mem û zîn, nûbihara biçûkan, dîwana helbestan, berhemên zaniste, erdê xweda, berhemên îslamî, eqîda îmanê, eqîda îslamê, fî, beyanî, erkanî îslam, berhemên felsefeya, şîrên filozofî. Çavkanî Wikipedya Azad.